Bi navê Xwedayê mezin ê dilovan, xwişk û birayên hêja silavê Xwedê li we. Ez hêvîdar im ku hûn di tenduristîkî baş de bin, hûn di emanekê de bin. Û evna nîmetne gelekî mezin in, nabê mirovê biaqil jê xafil bibê. Eger tu bedena xwe de, tenduristiya xwe de tu selîm î, tu li mala xwe de jî bêtirs î, xwarina te jî li dev te heye, evna nîmetekî gelekî mezin e. Pêxember eleyhî selatû weselam dibê eger ev her sê li cem te kom bûn, tu di mala xwe de birûniştiye bêtirs, tu di bedena xwe de jî selîm î, xwarina te li dev te ye, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Fekeennema hîzet lehu'd dunya. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku li ser we berdewam bê ev nîmeta hana. Dostên hêja, di rojên ku derbas bû gelek dost, heval daxwaz dikirin ku em ser vê belaa û îro ku li nav dinyayê de bela bûwe em ser wê biaxivin, veyrusa korona. Lê rastî jî min refd dikir. Min refd dikir ji ber ku min murahene dikir li ser zanabûna xelkê, li ser we'ya xelkê ku di va roja de û di van mesela de û di di rewşekî weke vî rewşa ku îro dunya tê de ye, axiftin ji ya textora re ye. Axiftin ji pisporê tunduristiyê re ye, ne ji şêx û mela re ye. Lê ew tirsa zêdeyî ku nav civakê de çêbûwe, Û di rex wê de jî hin kesên ku tefsîra vê bela û musîbeta ku îro di nav dinyayê de bela bûwe ku teşxîs dikin dibê evna ezabeke û niqmeteke ji qîbelê Xwedê Teala li ser însan e, hişt ku îro ji we re çend van gotina bidimêne ziman. Xwişkê hêja, birayên ezîz, ev kewn ji ewwela wê na heta dawiya wê na. Û ê di nava wê de heme mexlûq in ji mexlûqatên Xwedê Teala. Ev mexlûqatê hana jî tesbîh û sucdê ji Xwedê Teala re dikin. Guhdar bike, ayeta Qur'ana pîroz vê dibêje, Elem tera, ma tu nabînî, Elem tera ennallah yescudu lehu men fî's-semawati wel-erd, ji Xwedê re diçine sucdê ew kesê ku li ezmana û li erdê. Weşşemsu, tavik, welqemeru, heyv, wennucûmu, stêrik, welcîbalu, çiya, weşşeceru, dar, weddewabu, heywan, we kethîrun minennas, û gelek xelk. Ev kawaînê hana hemê ji Xwedê Teala re diçine sicûdê. Ji Xwedê Teala re tesbîhê dikin. Tesbîha van mexlûqata ji Xwedê Teala re ku di bin emrê Xwedê Teala de ne. Bi me'na eger Xwedê Teala wa bikê başî ji me re wê bibine başî. Û eger Xwedê Teala bixwazê bibine sebebê nebaşiyê wê bibine nebaşî. Eger Xwedê Teala bixwazê bibine diyarî û nî'met wê bibine diyarî û nî'met. Û eger bixwazê bibine niqmet û ezab wê bibine niqmet û ezab. Bo çi? Ji ber ku leşker in ji leşkerê Xwedê Teala. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Welillahî cunûdus semawatî wel erd. Hemin esker û leşkerê Xwedê Teala ne. Li derdora te ne. Dibê ku tu bi wana nehsê, lê fec'eten dibê mîna gurekî. Di her du haleta de wextê ku nî'met bê û wextê ku niqmet bê, her du jî navê xwe fitne ne. Îbtîla e, îxtîbar e ji Xwedê Teala re ji însana re, ji însana re. Evna sunnetek e ji sunnetê Xwedê Teala di kewn de, qanûnek e ji qewanînê Xwedê Teala di kewn de. Ku ev meselê hane, ev fîtna hane çi bi aliyê nîmet bê, çi bi aliyê niqmet bê wê li ser her kesî bê. Li musulmanê wê ne û ji kafirê wê re. Ji limêjkera re û ji kesên ku xirabiya jî dikin. Heta kesên ku pêxember û resûl in jî ji van îxtîbarat û fitna xilas nabin. Bil'eks, kesê ku pêxember bê, welîk bê, ew bêhtir mu'erred e ji îxtîbarat û fitenê Xwedê Teala. Ev sunnetek e ji sunnetên Xwedê Teala di kewn de. Û sunnetê Xwedê Teala nayêne guhertin, Welen tecide li sunnetillâhi tehwîle. Û fitne û bela wextê gotên ne lazim e her tim bi rengê ezab bê. Gelek cara fitna Xwedê Teala ji însanan re bi rengê nîmetê jî tê kirin. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Weneblukum, em fitnê û musîbet û bela ji wer dişiyên, bişerrî welxeyr. Weneblukum bişerrî welxeyrî fitneten. Bi her du renga. Dibê ku ji aliyê nîmetê vê bê û dibê ku ji aliyê niqmetê vê bê. Zarokê me ji çavê me de nîmet in. Pere, kes we heye bi daxwaza pera nake. Îro bi sebebê korona her kes xwe diparêzê ji raştina pera. Subhanallah. Pere nîmetek e. Em dibêjin nîmetek e. Di çavê me de nîmetek e. Zarokê me nîmetek in. Lê di heqîqeta xwe de fitnek e. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjî, We'lemû, bizanibin, ennema emwalukum we ewladukum fitne, bizanibin ku perê we û zarokê we ji we re fitne ne. Ji we re fitne ne, Xwedê Teala meyze bike ka hûn ê vê nîmeta hane şukra wê bikin ya hûn ê kufra wê bikin. Hûn ê bi rengekî baş bikin ya bi rengê xirab bikar bênin. Fe fitnê Xwedê Teala wextê gotên Ne lazim e her tim ku bi rengê ezab bin. Gelek cara fitna Xwedê Teala ji însana re, bela a wî ne ji însana re bi rengê nîmetê jî tê kirin. Meyze bikin, di Qur'ana Pîroz de çîroka Memleka Sebe heye. Memleka Sebe ewa ku li Yemenê bû. Xwedê Teala fitne wextê ku ji wan re daxist, di riya avê de, di baranê de, di riya çema de. Bi her du renga, geh bi aliyê nîmet ve, geh bi aliyê niqmet ve. Bi aliyê nîmet ve ku Xwedê Teala ji wan re baran û çem hazir kiribûn, pê çandinî û avdaniya xwe dikirin. Quweteke way îqtîsadî çêbû. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Leqed kâne lî sebe'in fî meskenihim âye, cennetâni an yemînin we şîmal. Bexşê ku hatibûne avakirin. Demê ku Xwedê Teala xwest ku wê fitnê bike rengê niqmet dîse nefsa avê, ew av. Û dema ku bi rengê nîmet bû çi avdanî dikir ji wan her du bexçare û cineta re, fec'eten bû mîna gurekî. Ew av bû mîna lihiyê hemi rakirin. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Fe'erselna aleyhim seylel erm. Ev veyrusa korona Weke ey kaînekî di kewnê Xwedê Teala de, weke nexweşiya, weke lehiyê, weke zilzal û berakîna eskerên ji eskerê Xwedê Teala. Heta ku rast bêjî ku ev veyrusa korona li hin dewairê îstixbarata jî hatibine çêkirin, wek ku çawa îro hin dewlet ji vê meselê re terwîcê dikin û bela dikin, heta ku rast bêjî dîse jî esker û leşkereke ji eşkerê Xwedê Teala, ji ber ku ji bin îrade û meşîet û qudreta Xwedê Teala dernakevê. Fe nuqta muhim ku em bizanibin belaa Xwedê Teala, fitna Xwedê Teala çi bi rengê nîmet bê û çi bi rengê niqmet bê ji her kesî re tê, ji kafira re jî tê, ji musulmana re jî tê. Çilo ji kesên xirabiya re dikin, wilo ji kesên ku qenciya re jî dikin, ji pêxembera re tê kirin. Fe ev nuqta divê mirov re şiyar bê ji vê mesela here. Nuqta di duwe mixabin, îro gelek kes hene van fitnê Xwedê Teala ferz dikin. Ev ji filan kes re bûwe bela, wek ku îro eger hûn guhdar dikin, ji ehlê Sînê re wela Xwedê Teala îqab ji wan re şiyand. Ê û ji ehlê Siûdiyê re na û na ji ehlê Siûdiyê rehmet bû. Ev bêedebîkî gelekî mezin e di heqê Xwedê Teala de. Însanê musulman nabe bi vî rengî bê. Ji ber ku cemî'ê belaên ku Xwedê Teala dişiyênê. Ev veyrusa korona berî wê SARS bû, berî wê Ebola bû, berî wê AIDS bû, berî wê na feyedanat bûn, zelazil bûn, berakîn bûn. Wextê ku Xwedê Teala dişiyênê sê îhtîmalatê xwe hene. Fe wextê ku însan dirabê teqsîr dike li ser îhtîmalekê tenê, bêedebîkî gelekî mezin di heqê Xwedê Teala dike. Xwedê Teala wextê ku va fitna dişînê sê îhtîmalatê xwe hene. Dibê ku Xwedê Teala ev fitna hana şiyan dibê ji bo xatirê bênê bîra xelkê ku li Xwedayê xwe vegerin. Ev na warid e. Ayeta Qur'ana Pîrozê xweşik didê diyarkirin vê mesela hana. Demê ku ayeta Qur'ana Pîroz dibêjî, Zahara el-fesadu fil-berri wel-behr bima kesebet eydin-nas liyuzîqehum ba'dal-lezî amilu. Çima ya Rab? Le'ellehum yerci'ûn. Ji bo xatirê Xwedayê xwe vegerin. Demek hê xêr, hê bizreta qinciyê di xelkê de maye, heta ku Xwedê Teala vê fitna hana ji wa re dişiyênê, çi bi rengê qinciyê bê, çi bi rengê musîbet bê, ji bo xatirê ku li Xwedayê xwe vegerin. Û mirovê musulman jî ji xwe jê tê xwestin ku her tim bi vê nezrê meyze bike ku Xwedê Teala ev fitnaha jê re şiyandiye ji bo ku xatirê ku ez li Xwedayê xwe vegerim. Ev haleta ewil e. Haleta diduwa dibê ku ev belaa ku şiyand bê Xwedê Teala ji bo xatirê rehmetê bê. Rehmet ku Xwedê Teala te paqij kê ji gunhê te yan jî meqamê te hildê. Û her du jî di hedîsên Pêxember de eleyhî selatû weselam de jî hatine. Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin ji sehabîkî Pêxember eleyhî selatû weselam bi navê xwe Ebdullah kurê Mesûd e. Dibê ez derbas bûme cem Pêxember eleyhî selatû weselam, Pêxember têşê. Fem jê re gotiye ya Resûlê Xwedê tu gelekî têşî. Fe bersiva Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye ez têşim wek di kesa weke we. Fem jê re gotiye min gotiye ji bo ku tê Xudanê di xêra yî ya Resûlallah. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye erê. Musulmanek nîne. Xwedê Teala musîbetek û belaekê jê re neşî bişiyênê ji nexweşî û banî de illa ku Xwedê Teala wana gunihî wîna pê dişoyê çawa ku dar pelê xwe tavêjê. Fe haleta di duwa Xwedê Teala dibê ku ev musîbeta ha ev fitna ha şiyan dibê ji bo xatirê ku rehmet be ji xelkê re. Haleta sisiya dibê ku ezab bê. Û evna wadih e di Qur'ana Pîroz de bi dehên ayeta ev mesele heye. Ayeta Qur'ana Pîroz behsa qewmê Ad dike. A qewmê Ad Xwedê Teala hewa, ba, ji wan re kire fitne. Qewmê Ad wek gelek dewleta bûn. Îro di dinyayê de mexrûr in bi quweta xwe. Qewmê Ad digot men eşeddu minna quwwe kî weke me heye. Xwedê Teala behsa quweta wa dike dibê etebnûne bi kulli rey'in ayeten Te'bethûn hûn natîhat sihab bi avayiyên 15, 20, sih, 40 tebeqe, sed tebeqe hûn ava dikin. We tettexîzûne mesanî'a le'ellekum texlûdûn quweta way îqtîsadî meamil û mesanî'ê we hebûn. We îzâ beteştum quweta way eskerî. We îzâ beteştum beteştum cebbarîn quweta way es xurûr bi quweta way eskerî. Xwedê Teala wextê ku xwest ku niqmetekê ji wa bike baş wa re şiyand. Xwedê Teala dibêje, Ve fî Adin îz erselna aleyhim rîhel eqîm. Qewmê Ad demê ku min ba ew bayê ku bêfêde, rîhekî eqîm, ma tezeru min şey'in aleyhî îlla cealethu kerremîm. Tiştek nema di wê memleketê de îlla bû weke tirafê. Fe ev ni'metek in ji ni'metê Xwedê Teala yan jî fitnek in ji ni'metê ji niqmetek in ji niqmetê Xwedê Teala di her du hala de fitne ne. Însanê musulman nabê gorabê xwe bixê zane ji muradê Xwedê Teala re. Ji xwe musîbet di vir de ye. Rabê xwe bixê bi mewqi'ê ku alimê xeyb e we ke'enno muradê Xwedê Teala dizanê a li vê derê ezab e û li vê derê îqab e. Ji qewmê Sînê re Xwedê Teala veyrusa korona şiyan ji îqab e ji wa re. Ji ber ku qewmê Sînê birayê me yê musulmanî Îgor dane ezab dan. Ê û ji Êranê re jî ezab e ji ber ku Êran şîî ne û şîî dev tavêjin û xebera tavêjine sehabiyê pêxember eleyhî selam. Ê û Siûdiyê û herema mubarek jî hate girtin li Siûdî na wele li Siûdiyê rehmet e ji ber ku Xwedê Teala meqamê we alî kir. Ev bêedebîkî gelekî mezin e di heqê Xwedê Teala de. Mirovê musulman nabê ku xwe bixê vê bêedebiya hate di heqê Xwedê Teala de. Esasen me nizanîbû ku Xwedê Teala lihî ji qewmê Sebe re şiyand wek ezab illa di riya Quranê de, di riya wehyî de. Û me nas nekir ku Xwedê Teala ba jî şiyande ji qewmê Ad illa di riya wehyê de, di riya Quranê de. Îro wehyî nemaye. Pêxember eleyhî selatû weselam wefat kiriye. Cibrîl ser kesî de nakeve. Ew kî ye ewê ku dibê alêmilxeyb, xwe dixê wê mewqi'î de ku daxwaza Xwedê Teala, muradê Xwedê Teala nas dike, xelkê ferz dike. Ev bes musîbete hana ji vê cemaetê re bela e, ji vê cemaetê re rehmet e, ji vê cemaetê re tezkîr e. Ev ne bêedebêkî gelekî mezin in. Meyzêkin Pêxember eleyhî selatû weselam pêxember e. Û wehy li ser wî dadikeve, teamula wî na bi vî zewahirê kewnî re baran e, tav e, teamulekî îhtîmalat hemû mewcûd bûn. Hedîsa sehîh diya me Aîşe dibêje, demê ku ewr dihat, dibê wecihê Pêxember eleyhî selatu weselam dihate guhertin. Dibê min jê re gotiye ya Resûlê Xwedê, xelk wextê ku çav ewrê dike, yanî xelk kêf xweş dibe, dibê bi raştiye baran e. Ê te tojê te tê guhertin te tirsê. Pêxember eleyhî selatu weselam gotiye û me eş ku zanim belkî ezab bêjî. Fe pêxember eleyhî selatu weselam her du îhtîmalat jî winda nekirine. Ê me na em xelas em rûniştine û em xelkê ferz dikin ji filan kes re îqab e û ji filan kes re rehmet e. Pêxember eleyhî selatu weselam demê ku kurî wî na Îbrahîm wefat kir ji qedera Xwedê Teala di nefsa rojê de tav kusûf pê re çêbû. Xelkê girê da gola tav, kusûf pê re çêbûwa ji ber ku xeyîdiye, eciz bûwe li ser kurê Pêxember eleyhî selatu weselam. Pêxember seyyîdê wan kesên ku mefahîmê xelkê ser rast dikirin. Derkete ser minberê û bakira xelkê, Eyyuhennas, gelê xelkê! Tav û heyv ayet in ji ayetên Xwedê Teala. Ne kusûf dibin ne ji mirina kesî re û ne ji heyata kesî re. Ji însanê musulman ji xwe ev tê xwestin. Nabê ku em xwe bixine wî mewqi'î de ku em xelkê ferz bikin weke inu em mutteli'in li ser xeybê. Kes nîne di wî kewnî de mutteli'a li ser xeyba Xwedê Teala û karibê xelkê ferz bike ka ev kesê hana ji wa re îqab e yan ev ji wa re rehmet e. Ji ber vê yekê Em zimanê xwe biparêzin ji vê bêedebiya herî mezin di heqê Xwedê Teala de. Û em dua bikin, hawar bikin ji Xwedê Teala re ku Xwedê Teala vê belaa hana, vê musîbeta hana, vê nexweşiya hana, vê veyrûsa korona ji nav dinyayê, aa dinyayê girê nede bi misilmana ve. Yanî rehmeta Xwedê Teala rehmetekî gelekî mezin e. Xwedê Teala hêvîdar in ku vê musîbeta ha, vê nexweşiya ha ji dinyayê hemikî rakê. Xwedê Teala Xwedanê rehmetekî mezin e û qadir e li ser her tiştî. Wesselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuh.